Ser singa stara dayika agir barî bû Kerbela. Gulhan Bişeng kî ye? Em dikarin te bi kinkî nas bikin? Belê, ez ji Hewaga Ruhayê me. Belê. Lê belê ez li Edenê hatime dinyayê. Ji wir jî du salî pêva jî ez hatime Mêrsînê, yanî malbatî em hatine Mêrsînê. Tu ji bajarê Ruhayê yî, ji navçeya Ruhayê yî. Lê belê Kurdîka te a Mêrdînê ye. Hêla Dêrikê wan ev çawa çêbû? Ya gelek kes vî tiştî dibêjin em taxa çayê mezin bûm. Wê derê jî ji Mêrdînê gelek yanî em bêjin koçber hebûn. Derdora me, cîranê me hemû Mêrdînê bûn. Yani ez jî piçkê xwe wisa dihesibînim yani bi rastî jî. Yani çand bi têkiliyê derbasî mirovan dibi, derbas dibi. Te kengî dest bi çandê kir? Yanî te li wê dê jiyana xwe li taxa çayê domand, li wê dê mezin bûyî. Yanî te muzîk û huner te li wê hîn bû, te çawa dest pê kir, te kînga dest pê kir? Yanî min zarokatiya xwe de ferq kir ev tişt. Belê. Yanî kalê min yanî zikir zikir mal de dikirin bi erbanê û mandolîneka meta min hebû li malê. Tişkî baş e. Wê jî wê demê sinava mamostetiyê qezenc kiribû lê belê neşandibûn ji ber ku jin e yanî keç e neşandibûn nexwestibûn bixwîne. Mandolîna wê jî hebû. Wilo min diceriband yanî min dixwest ez lê dim lê belê min tiştek nizanibû. Min stran digotin û wilo lîstik lîstikek me hebû. Em dibûn hunermend û wilo em derdiketin ser dîkê û tişkî xeyalî wilo me xwe dixiste dewsa hunermendekî wilo navê wan anons dikirin em de wilo me stran digotin. Yanî min zarokatiyê de ferq kir lê belê di malbata min de kesî ferq nekir yanî ev tişt. Yanî biçûkayiya xwe de zarokatiya xwe de te huner dikir û tu dibû mêvanê bernameyan jî. Yanî ev ne tiştekî xerîb e ji te re bername ne wisa? Gerek ne wisa be hema min ji bîr kirî. Belê. Yanî xeyalên zarokatiyê pir girîng e ji ber ji bo vî yekî yanî. Mesela xeyalên te yê zarokatiyê kî derê bi gerek tu li wê derê xwe bibînî. Eger tu ji wê dûr ketibî ji xwe tu nikarî serkevî yanî. Tu weka gulekî vebûyî dilê min Erd û ezman im tu roniya çavê min Xweşikbûna te bûye bela serê min Ma ne bes e dî li ber det were ba min Ma ne bes e dî li ber det were ba min Tu weka gulekî vebûyî dilê min Erd û ezman im tu roniya çavê min Xweşikbûna te bûye bela serê min Ma ne bes e dî li ber det were ba min Ma ne bes e dî li ber det Xwezaya jinê bi xwe jî nêzîka hunerê ye. Ji ber wê yekê jî her jin jî hunermend in aslında. Yani hunermendê jiyanê bi xwe ne. Û ji xwe ku hunermendiya jinê kêm dibi li ser cîhanê, Mesela mêzîna civakê û em bêjin jinê û jiyanê û xwezayê tev da mêzîn xira dibe. Yani mesela têkiliyê wî pir kevin e. Lebelê îro jî em dibînin yani hîn jî zehmetî li ber jinê heyî. Ji ber ku ew zîhniyeta serdest ya mêr e. Dixwaze jinê ji vê qadê jî dûr bixe. İşte em dibînin mesela hevalê min hêja gelek spas dikim te ez tenê nehiştim. Mesela hevalê min îro alîkarî dide me em bi hev re dixebitin. Lebelê muzîsyenên ku amûran lê dixin zêdetir. Hevalên mêr in. Çima jin zêde amûran nikarin lêxin? Yanî ev demekê mezin divê. Ew dem jî yanî jiyanê da wê demê jin nikarin bidin yanî zarok mal kar jiyan yanî bi gihîştî têkiliya malbatê û jiyanê jî jin domîne. Ji ber wê yekê jî Mesela hîna jî em dibînin aliyê hunerê da jî aliyê em bêjin tekîliya hunerê civakê da jî jin hîn jî astengiyan dibînin yanî. Çavbeleka min tu yî, porxeleka min tu yî. Çavbeleka min tu yî, porxeleka min tu yî. Zûrmeleka min tu yî, jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Sûrmeleka min tu yî, Jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Sûrperiya min tu yî, hem zeriya min tu yî. Sûrperiya min tu yî, hem zeriya min tu yî. Şeng û şoxa min tu yî, jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Şeng û şoxa min tu yî, Jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Bejin bilindê tu yî, ter gewr û rindê tu yî. Bejin bilindê tu yî, ter gewr û rindê tu yî. Wek mûm û fendê tu yî, ê dil bi kowan im ez, ê dil bi kowan im ez. Wek mûm û fendê tu yî, ê dil bi kowan im ez. Ê dil bi kovan me. Rûger û şêrîn tu yî, stêr û pervîn tu yî. Rûger û şêrîn tu yî, stêr û pervîn tu yî. Şêrîn û hem zîn tu yî, memê di zîndan im ez, memê di zîndan im ez. Şêrîn û hem zîn tu yî, memê di zîndan im ez, memê di zîndan im ez.